Temaşevanên hêja, Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwe ji rojên gelekî giran re amade kirine. Ew hem ji bo aşîtiyê hem jî ji bo şer amade ne. Endamê Fermandariya HSDê Sîpan Hemo got, Heta niha demek nehatiye diyarkirin ji bo ku HSD tevlî artêşa Sûriyê bibe. Sîpan Hemo di hevpeyvîneke xwe de li gel rojnameya Amerîkî El Monitor got, Ji xeynî rêkeftina dehê Adarê heta niha tu gavên cidî di danûstandinên wan û hikûmeta Sûriyê de nehatine avêtin. Sîpan Hemo eşkere kir ku di civîna vê dawiyê de ya ku di navbera HSD û hikûmetê de li Şamê çêbûbû, dibêje ew jî amade bûbû. Behsa avakirina sê lîwayan, sê lîwayên eskerî ji HSD hatiye kirin ji bo ku sê lîwayan ava bike. Lê dibêje ew tenê gotin bûn, hemû devkî bûn, tiştek nehatiye nivîsandin û bi fermî jî nehatiye îmzekirin. Hemo got, Dibe di rojên bê de civîn di navbera HSD û hikûmetê de çêbibin û Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSDê wê serpereştiya danûstandinan bike û her gaveke erênî dibêje bê avêtin ew ê piştgiriyê ji bo wê gavê bikin. Endamê Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha tekez kir ku HSD ne cudaxwaz e, naxwaze dewleteke serbixwe jî ava bike. Sîpan Hemo dibêje ew hikûmeta nû ya Sûriyê weke hev nafikirin. Ji ber ku hikûmeta nû tevlîbûnê weke hilweşandin û înkarkirina nasnameyê dibîne. Lê HSD jî tevlîbûnê weke parastina nasname, hebûn, reng û îradeyê dibîne. Fermandarê HSD'ê dibêje ew dixwazin Sûriyê bibe dewleteke demokratîk. Eger wan Hikûmeta Şamê wiha bibîne, yanî hikûmeta Şamê jî we yekê bibîne ku dewleteke demokratîk be, dibêje ew ê jî yanî HSD'ê bi awayekî otomatîk tevlî proseyê bibin û biparêzin.